Kuafêr, hellaq, berber, li vê derê bi soranî jê re dibêjin sertaş. Li Silêmanî xelk jê re dibêjin dellak. Pir bi şans in ew kesên ku por jê dikin, gelek navên wan hene. Van rojan ew kes bûne weke çi hûn zanin? Bûne weke efyonê. Çima vê dibêjim? Ji ber ku peyda nabin êdî. Êdî hûn nikarin helaqekî, berberekî peyda bikin. Ne li vê derê ne jî li derva, li Ewropa yan jî li welatekî din. Korona wiha kiriye ku êdî xelk serê xwe teslîmî jinên xwe jî yan jî hevalên xwe yên keç bikin. Ev hatiye serê Ronaldo jî, ew lîstikvanê navdewletî yê meşhûr ku Portugalî ye ku bi golek davêt û dinya hemû radikire ser piyan. Kuafêr nedîtiye, helaq nedîtiye, helaq nemane ji xwe. Lewma jina wî ku weke prensesa medyayê tê naskirin Georgina bû kuafêra Ronaldo. Nizane baş bi meqesê porê wî çê bike. Makîne, makîne xistiye destê xwe weke patosê Porê Ronaldo dane daye ber xwe serê wî dixwaze bike sifir yanî sifir bike. Berê hûn dizanin helaqê taybet ê Ronaldo hebû porê wî dibû modêl û gelek kesan teqlîdî wî dikirin lê niha Ronaldo li girava Madeira ya Portugalê ku li wê derê ji dayik bûye ketiye karantînê. Li gorî kovara Forbes kovareke dahata dewlemendan eşkere dike. Hefteyekê hûn zanin Ronaldo çiqas pere qezenc dike? Ji xwe re texmîn bikin. Di hefteyekê de nîv milyonek dolar qezenc dike ji xeynî reklam û tiştên din yanî her hefte bêhtirî 500,000 dolar. Nizam di vê derê dibêjin defter belkî deh panzdeh defter bin. Nizam çiqas defteran dike. Niha resmalê Ronaldo jî nêzîkî milyarek dolar e lê Kuafêrekî nabîne ku biçe serê xwe li cem çêbike, serê xwe teslîmî jina xwe Georgina kiriye. Temaşe bikin. Hello Gio. Que perigo! Ahora no lo pienses, déjate llevar. Kêf kiriya. Niha kêfa alîgirên Barcelona tê ji ber ku berê Ronaldo lîstikvanê Madrid bû lê niha yê Juventus e û belî nake dibe ku rojekê Messi jî bikeve vî halî. Gelek hevalê me li vê derê hene yek ji wan Zerdeşt e derhênerê min porê wî û rêya wî jî dirêj bûye kêf dike niha dibêje xwezî Georgina serê min jî wiha çêkiriba.